Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeya Demokratîk HSD Mezlûm Ebdî derbarê êrişa Tirkiyeyê ya li Kelara Silêmaniyê daxuyaniyek da ku di wê êrişê de cîgirê Hevserokatiya Konseya Rêveber ya Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilata Sûriyê Ferhad Şiblî û sê kesên din jiyana xwe ji dest dabûn. Mezlûm Ebdî êrişên Tirkiyê weke terora dewletê bi nav kir û got ku Tirkiye li pêşberî civaka navneteweyî pesna xwe dide ku siyasetmedarên Kurd dikuje. Fermandarê HSD dibêje, Ferhad Şiblî jiyana xwe ji bo avakirina pêşerojeke ronak ji bo welatiyên xwe û xurtkirina rêveberiya Bakur û Rojhilata Sûriyê terxan kir û sersaxî ji malbata wî re xwest û têkez kir ku ew dê xebata xwe berdewam bikin. Her îro Fermandariya Giştî ya HSD jî di daxuyaniyekê de ragihand, Hedefgirtina Ferhad Şiblî ji aliyê artêşa Tirkiyê ve karekî tirsnokî ye. HSD her wisa dibêje, êrişên dewleta Tirkiyê bi vê armancê tê kirin ku ew tekoşîna xwe ya ji bo rêzgirtina ax û gel ji terorê berdewam nekin.